Bismillah welhamdulillah wesselatu wesselamu ala Resulillah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwişk û birayên ezîz, xwe pê xweşhal zanîn ji xelekeka nî ji bernameyê Buhara Dila gihiştîne fêk. Dua me ji Rebbil Alemîn, ya Rebbi ya Xweda te çawa ev buhare rengîn kiriye û ciwan kiriye, li vê heyva pîroz û mubarek dilê me jî ciwan bike û rengîn bike û bihênxweş bike her wekî xemla vê buharê dilê me bi xemlînî. Pêxember silavê Xwedê li ser bin, dibêjîtin rojî ew nîne mirov xwe tênî biket û xwe birsî biket bi tinê. Lewma sahabiyê pêxemberî hevalê pêxemberî silavê Xwedê li ser pêxemberî bin û razîbîna Xwedê ji hevalê pêxemberî bît. Got ya qasidê Xwedê pa rojî çi ye? Ema tu vê têgihiştî ku rojî ew e mirov xwe tênî biket û birsî biket spêdê çine xwe heta hêvarî. Pêxemberî gote nexêr, rojî ew e exlaq û rewiştê mirovî bête perwerdekirin, hest û hizr û bîrê di mirovî, endamê di leşê mirovî hemî bihêne perwerdekirin, perwerdekirineka rasteqîne mirov karê di xelet pê neketin. Lewma Ebû Hamid el-Xezalî rehmeta Xwedê lê bîtin, di kîtaba xwe Îhya Ulûmiddîn de Behs diketin, dibêjîtin rojiyê dabeş diket û teqsîm dikete li ser sê beşa. Bêtir sê cûrêt rojiyê hey. Bêtir rojiyeka hey ya giştî, rojiyeka hey ya taybet, rojiyeka hey taybeta taybet. Gote rojiya giştî kî ye ya ya îmam? Gote rojiya giştî ew e ku hemî kesek li spêdê çine xwe heta lê dibîte hêvarî. Rojiya taybet ew rojiye, ew rojiya ku Ev keseyê bi rojî bîtin û endamê di leşê wîş bi rojî bin. Gote ya îmam pa rojiya taybet a taybet kîşke? Gote rojiya taybet a taybet ew e ku dilê mirovî yê bi rojî bîtin. Lewma xwişk û birayên ezîz, gelek geleka giring e em duristahî di vê heyvê bigehîn. Duristahî em merema rojiyê bigehîn. Felsefa rojiyê, hîkmeta rojiyê û hîkmetê di rojiyê çi ne? Ew nîne ku mirov bes xwe tênî biket û birsî biket, çunkî Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin yê gotiye ramana rojiyê ev çende tenê nîne. Rojî bû perwerdekirina hest û hizr û bîr û dil û derûnê di mirovî ye. Rojî bû wê çendê ye endamê di leşê mirovî bêne perwerdekirin. Rojî bû wê çendê ye exlaq û rewiştê mirovî bête perwerdekirin. Rojî bû wê çendê ye Dilê mirovî bête perwerdekirin, ev dile yê karîger bîtin ser vê nefsê, ev nefsa berê mirovî dete xeletiyê û ev nefsa tehekumê bi endamê di leşê mirovî diketin beriv xeletiyê. Ji ber wê çendê rojiya taybet a taybet gelek geleka giring e ku dilê mirov yê bi rojî bîtin. Rojiya taybetî ji ew e ku mirov yê bi rojî bîtin, endamê di leşê mirovî ji digel rojî bin. Rojiya giştî ew rojî ye ku hemî kesek wî şêwazî digirin û spêdê xwe tê spêdê çine xwe tin heta lê dibîte hêvarî. Lewma xwişk û birayên ezîz, xwişka ezîz, birayê ezîz geleka giring e em duristahî di felsefa rojiyê bigehîn û em duristahî merema rojiyê pê bigehîn. Merema rojiyê û medresa rojiyê û qutabxana rojiyê ew e Ku mirov hest û hizr û bîr û dil û derûnê di xwe, endamê di leşê xwe hemiya perwerde biketin. Dua me ji Rebbil Alemîn, Rebbil Alemîn rojiyê di me li wan roja hesê biketin, rojiyê taybetê taybet ku dilê me yê bi rojî bîtin, dilê me karîgeriyê li ser endamê di leşê me biketin. Dua me ji Rebbil Alemîn, Rebbil Alemîn tewfîqa me bidet. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.